Slav, li vê derê li stûdyo mêvaneke min ya taybet heye ku ji Amerîka hatiye, keçeke bi kurdiyeke gelekî xweş diaxive, Megan Bodet ku rêvebera lêkolînan di Peymangeha Aştî ya Kurdî li Washington. Megan tu gelekî bi xêr hatî. Ez gelek kêfxweş bûm, zor spas. Gelek spas, ez jî gelekî kêfxweş bûm ku tu li vê derê li Kurdistanê me hevdû dîtî. Ez bawer im tu nû ji Rojavayê Kurdistanê vedigerî. Rojavayê Kurdistanê çawa bû, te çawa dît, rewşa yê çawa ye niha? Rast e. Niha rewşa Rojavayê Kurdistanê zemet e. Yanî piştî zêdetir ji 10 sal ê şerê li Sûriye, piştî şerê li dijî DAIŞ'ê, piştî du êrîşên Tirkiye li hemberî Efrînê û li hemberî Serêkaniyê û Girê Spî û niha piştî êrîşên Tirkiye li hemberî tevahiya binêsazî ya Rojava ku ji bo jiyana xelkê Rojava lazim e li hemberî ew estasyonên elektrîk, li hemberî ew cîhên enerjî, neft, li hemberî yanî kargehên sivîl. Yanî piştî vê van êrîşan û piştî ew rewşa şer, rewşa gelê Rojava zemetê niha kahreba nîne, li cîhên wek Hesekê av nîne. Yanî ema gelê Rojava wek em dizanin ew gelê berxweder e. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriye, Rojavayê Kurdistanê heta niha yanî ji bo hebûna xwe di warên xwe de, di cîhê xwe de yanî tedikoşin, yanî berxwedan bikin û yanî hin peşketînin hene, yanî hevpeymanê civakî yê nû heye, planê ji bil hilbijartîn heye û yanî heviya me ew e ku yekê min yanî şer bisekine û aramiya herêmê, ewlehiya herêmê were çekirin û di du ku gelê Rojava dikare yanî di warê xwe, di welatê xwe yanî sîstema xwe pêş bikeve ji ber ku em zanin li vê derê li Hewler Giringiya ew hebûna rêveberiya Kurd yanî li Kurdistanê ew hebûna statûyê fermî ji bo gelê Kurd e li Başûrê Kurdistanê li Iraqê. Em eynî tişt dixwazin ji bo gelê Rojava û yanî em heviya me yanî rewş wek min got zemet e ema heviya me ku ew peş bikevin û statûyê xwe ew bikin. Armanca te ji seredana bo Rojavayê Kurdistanê di vê demê de çi bû? Bo ku tu rewşê bibînî yan jî armancên din hene? Yanî yekê min yanî me dixwest rewş bibînim ji bo em dikarin civaka navnetewî agadar bikim. Yanî li ser rewşa Rojava, li ser bandora êrîşên Tirkiye, li ser pirsgirekên vê herême û destkeftiyên vê herême jî. Û ez wek lekolîner difikirim ku yanî ê herî girîng ji bo lekolîner, ji bo rojnameger ew e eger tu dixwazî kes dixwaze li ser cîhekê tiştek bêje Divê ew biçe vê cîhekî, divê ew binire, bi gel re nikaş bike, divê ew zimanê vê cîhê fem bike. Yanî ew tiştên girîng e ji bo min û ji bo enstîtûtiyê me. Yanî em enstîtûtiyê aştî ye, em dixwazin aştî çebikin, çareseriyên siyasî çebikin û ji bo vê yanî ew femkirîna cîhe bi awayekî berfire girîng e. Û yanî em hin analîz em ê biweşînin li ser bandora êrîşên Tirkiye li ser rewşa gelê Rojava. Ama amancekî din heye rast e, yanî wek Enstîtûtiya Aştî ya Kurdî mijara sereke ya enstîtûtiya me yanî rewşa Kurdistanê, rewşa Rojhilata Navîn û çawa em dikarin pirsgirekên va herêmê çareser bikin. Ji bo vê girîng e Yekê min ku em agahî bigirin li ser erde yanî em nerîna gel bigirin, em dikarin bi çavên xwe her tişt bibînin û di du em dixwazin ku gelê vê herêmê dikare yanî dengê xwe bilind bike heta asta navnetewî. Ji bo ew dikarin yanî di pêvajoyên di nikaşên beşdar bibin bi analîzên xwe û nirxandînên xwe û ji bo yanî berfirekirîna vê karê berfirekirîna karê enstîtûtiyê me yanî plana me hene yanî ji bo hin projeyên surprîz li vê derê li Rojavayê Kurdistanê yanî ji bo em dikarin karê xwe berfire bikin. Yanî em dikarin bêjin hûn ê li Rojavayê Kurdistanê jî kar bikin? Erê erê yanî plana me heye ji bo em dikarin karê me li Rojavayê Kurdistanê berfire bikin. Yanî piştî hin rojan ew em ê tiştekî îlan bikin li ser vê karê. Yanî heviya me ew e ku ew dikare bibe yanî gavekî baş ji bo enstîtûtiyê xwe, ji bo armanca me yê aştî yê çareseriyên siyasî û ji bo yanî peşketîna karê lekolîn û analîz ji bo li Rojhilata Navîn û li Kurdistanê bi giştî. Baş e. Megan ev kurmanciya xweş ku tu pê diaxivî, Ji kengî ve çawa tu fêr bûyî piçekî behsa vê bo min bike. Yanî ez di van yanî sê çar salên dawî de yanî ji ber ku mijara karê min Kurdistanê yanî Rojava, Bakur, Başûr, Rojhilat û li Kurdistanê gelê Kurd hene bi zimanê Kurdî diaxivin lazim e yanî hewce ye ku ez dikarim bi zimanê Kurdî biaxivim û ez ferî zimanê Kurdî dibim yanî ji gelek çavkanî Ji nûçe, televîzyon, muzîk, ji yanî gelek bernameyên kanalên kurdî wek bernameyek ku em niha nikaş dikin. Ez niha mêvanê bernameyekî kurdî me, yanî min gelek gelek bernameyên wîsa temaşe kir. Û ji dema min jî yanî li Rojava, li Başûr ji nikaşên min bi gelê vê herême, ji hevalên min li Amerîka yanî ji Kurdistanê ez bi wan re bi kurdî diaxivim. Yanî wîsa ye û Ez bawer dikim tiştekî giring e, yanî divê her kes ku dixwaze rewşa Kurdistanê nas bike, yanî ferî zimanê kurdî bibe, ew zimanekî dewlemend e, zimanê xweş e û dema em bi kurdî daxivin, bi taybetî li ser nûçeya kurdî yanî bernameyekê wekî wîsa, em yanî minak bidin hemû cîhanê ku zimanê kurdî heye û ew zimanê navnetewî ye, ew zimanê siyasî, zimanê zanistî yanî zimanê Ku yanî bi hemû zimanên cîhanî yanî wek hev e. Megan berî ku em bêne stûdyo mû te nîqaşek kir. Te got ku ragihandina kurdî gelekî gavên li pêş avêtiye. Ev jî bo gelê cîhanê giring e ku bo wan bide naskirin, bide pêşandan. Ne tenê li vê derê şer heye, alozî heye, lê jiyaneke xwe jî heye. Piçekî behsa vê yekê bike, nerîna cadeya Emerîkî çi ye? li ser Kurdistanê. Rast e, yanî ew mijarekî giring e, yanî li Amerîka dema kes li ser Kurdistanê difikire ew yanî persepsiyona wan normal de persepsiyonekî baş e. Ew dizanin ku di Rojavayê Kurdistanê de, di Başûrê Kurdistanê de hêzê ku DAIŞ tek biriye Kurd bû. Yanî ew dizanin ku Kurd yanî gelekî bindest e, gelê ku mafên xwe yên rewa dixwazin ji bo xwe rêvebirînî, ji bo yanî serxwebûn, ji bo demokrasî, ji bo mafên mirovan û ew dizanin ku ew ji bo van mafên rewa yanî tedikoşin û ku ew yanî ne tenê ji bo mafên wan tedikoşin ama ji bo mafên yanî her kesê di vê herêmê de, ji bo mafên jin, ji bo mafên pêkhateyan Û yanî ew xuya ye ama gelek Amerîkî yanî baş nas nakin rewşa Rojhilata Navîn, ew difikirin yanî a hemû yanî cîhê şer wek te got yanî cîhê alozî ama yanî nûçeyê Kurdî a nûçe ku li ser erdê li Kurdistanê ye ku li ser mijarên Kurdistanê ji perspektîvekê Kurdistanî ku yanî rewşa Kurdistan ne bi çavên dewlet dibîne ama bi çavên yanî gelê Kurd bi xwe dibîne pir giring e ji ber ku dema Amerîkî yanî dikarin perspektîva Kurdî bibînin ew dikarin baştir rewşa vê herêmê fem bikin û baştir piştgirî bikin yanî çareseriyên siyasî demokrasî ew in. Te got ji gelek çavkaniya tu fêrî zimanê kurdî bûyî. Te tu kors wergirtine yan tu bi xwe xwe fêrî zimanê kurdî kiriye? Yanî bi xwe mixabin yanî gelek çavkaniyên ji bo dersên kurdî yên formal nîne. Ama ez nikarim bejim bi xwe yanî ew hemû yanî mamosteyên kurdî ji bo min bûn yanî televîzyonê kurdî, muzîkê kurdî, Yanî fîlm û televîzyonê kurdî ew in û hemû hevalên min li Amerîka yanî her kes li Başûr li Rojava ku bi min re nikaş kiriye bi zimanê kurdî yanî ez bi hev re bi gelek kesan fer bûyim. Te behsa muzîka kurdî kir, tu ji kîjan hunermendê kurdan hez dikî? Yanî gelek gelek hene. Ez dema li ser rêyê vê derê ji ber ku dema Newroz e Yanî me stranên kurdî gudar kiriye. Ew ê Sîvan Perwer Serhildan Jiyan e, Berxwedan Jiyan e, ez hez dikim. Yanî ê Aynur Dogan Keça Kurda. Ew ê ji Rojava berhemên muzîk ê Hunergeha Welat gelek xweş in. Yanî ew gelek tiştên nû çedikin. Bi rastî gelek hene û ez peşniyarên her kesî dixwazim ji bo yên nû ku ez dikarim li wan gudar bikim. Baş e. Gelekî spas. Tu gelekî bi xêr hatî bo Rûdawê bo Kurdistanê jî. Zor spas, gelek spas ji bo vê derfetê xwe da min. Ez bi vê hevpeyvînê gelekî kêfxweş im û hevî ku ew tenê cara yekem ku ez diçim vir û em nikaş bikin. Gelekî spas, tu gelekî bi xêr hatî. Spas. Megan Bodet, Rêvebera Lêkolînan li Peymangeha Aştî ya Kurdî ya Washingtonê. Tu bi xêr hatî.